Dema behsa siwarên strana kurdî ya gelêrî tê kirin, navê wî di nav wan de ye. Evînî û mêrxasiyê bi dengê xwe li hev dihûnê û li ber bayê diberdê. Wekî agirekî dilê guhdaran ji evîndar, kesên li xerîbiyê û azadîxwazan dişewitîne û wan hesretî hevdîtin û azadiyê dike. Hunermend Karapêtê Xaço di malbateke ermenî de li Bakurê Kurdistanê sala 1900 ji dayik bû. Malbata wî di komkujiyên li dijî ermenan de hatin kuştin û Xaço xwişkeke xwe bi alîkariya hin cîranên wan yên kurd hatin rizgarkirin. Piştî demekê berê xwe da herêma Reşkotan a Felîtê Quto û di demeke kurt de behremendî di gotina stranê de kir û bû dengbêjê dîwana Felîtê Quto. Di sala 1929 de ji ber zulm û zora li Kurdan hatî kirin, piştî şoreşa Şêx Seîd berê xwe da Rojavayê Kurdistanê û li wir tevî leşkerê Ferensayê bû ku wê demê welatê Sûriyê di bin deselata Ferensayê de bû û 15 salan serbazî kir. Di sala 1949 de berê xwe da Ermenistanê û li wir niştecî bû û di sala 1950 de tevî Radyoya Yerîvanê bû û bû mîna dibistanekê ji dehan hunermendên Kurd re. Karapêtê Xaço bi sedan stranên Kurdî li Radyoya Yerîvanê tomar kirin ku bêhtir ji 1000 stranî gotiye. Ji stranên wî herî navdar Lawkê Metînî, Gênc Xelîl, Zembîl Firoş, Derwêşê Evdî, Filîtê Quto, Hoy li min, Evdalê Zeynê û Çûme Cizîrê. Bilbilê Radyoya Yerîvanê xizmetkarê lawik û heyranokê Kurdî piraniya jiyana xwe di xizaniyê re derbas kir. Digot, Min 90 salî bi Kurdî strand lê 50 milyon Kurd li min xwedî derneketin. Hunermend Karapêtê Xaço piştî demeke dirêj ji xizmeta çand û strana Kurdiya resen di şeşê çileya sala 2005 de li Yerîvanê koça xwe ya dawî kir û bi xakê hat spartin. Nêçîrvan Hacî. Zembîl firaş lawkî derwêşe bire benay.